şehîda, binemalê pêşmergêt qehreman, xelkê devera Zaxoya delal, qehreman û têkoşer, şehîdperwer, hing hemû bi xêr hatin ser çava. Wextê ez hatiye êre, Ez nik cenabê serokê re hatim. Cenabê we emir kir batê min selama li hemiya bike û bêje hêşta. Û gote min bibêje hêşta hink heme dil û riha min in. Xwişk û birayê têja. Li 12 vê heyvê dê çîne ser sindoqê dengdanê bo destnîşankirina kandîdêt me bo Perlemana Iraqê. Ev hilbijardine hilbijardinêt Perlemana Iraqê ne. Li ber wê hindê lazim e hing bizanin ka dê dengê xwe dene kê û dê bo dengê xwe dene van berbijêra. Em hemû dizanîn ew kesê çîte Bexda, Lazim e ew kes bihêtiye ku parêzgariyê li mafê hingû diket û bergiriyê li mafê Kurdistanê diket û nwênerê rasteqînê dengê hingû bît. Li ber wê yekê ez yê di wê bawerê de ku xelkê devera Zaxoya xwe ragir dê dengê xwe dete lîsta şehîda, lîsta pêşmerga, lîsta parêzvanê Kurdistanê, lîsta 184 a Partiya Demokrata Kurdistanê. Xwişk û bira, xwişk û birayê têja, em hemû dizanîn ku bi dirêjaya mêjûyê çendîn şoreş yê hatiye kirin bo bidestînana mafê çarenivîsê miletê me, bo yeksaniyê û bo rizgariya miletê me û axa me. Şoreş bo îmtiyazata nebîne. Pêşmerge bo hindê nebîye, ev ro çav li îmtiyazat û pile û post û paya bîtin li paytextê çi dewleteka dî, belkî bo hindê bîye, bo hindê mafê miletê Kurd dest bînîtin û parêzvaniye li xaka Kurdistanê bikin. Ber wê yekê Ber wê yekê lazim e hemû bizanin, diviya em wefadar bên beramberî xwîna wa şehîda wa pêşmerga, beramberî xweragiriya miletê qehremanê me û ev ro me wefa hebîtin beramberî ew xelkê ku xweragirî kirî û dewle serê xwîna şehîda û zehmeta wa pêşmerga em lêre dihazirîn û ev ro ew tiştê li me divê deng e. Be wê çendê ez daxwaze li ngo hemiya dikim, wefadar bin beramberî zehmeta pêşmerga, wefadar bin beramberî zehmeta Partî Demokratî Kurdistan û dengê xwe bidene ew kandîdet ku berbijêrin layê Parta Demokrata Kurdistanê ve. Xwişk û birayê têja me berî çendekê refrandom kir û refrandom bo hindê bî ku denga miletê Kurd bigete hemû dinyayê û nîşê bi denka di miletê me çi divêt. Refrandoma me bi ser keft çunkî zêdetir li 92.7 li sedê deng xelkê Kurdistanê dengê xwe da refrandomê. Ew kesê dibêne refrandom şikest, ew bi xwe yê şikestê çunkî meztirîn serkeftin mêjûya Kurdistanê de serkeftina vê refrandomê bî. Zor mihawile hatine kirinê, zor mihawile hatine kirinê bo hindê refrandom nehête kirin. Bes piştî çi çare nebû, heme hewlek dabû hindê ku encamêt refrandomê wekî miletê me divêt ev wextê nêzîk da nehêne dest. Refrandom hate kirin. We rast e, kosip hatine dirustkirin bo gihandina encamêt refrandomê û meztirîn kosip ya ku çêbûy ew xiyanet bû ya ku li 16 Oktoberê. Beramberî mafê miletê me, beramberî dengê tingo, beramberî referandomê hatiye kirin. Xiyanetê 16 Oktoberê xiyanetek niye. Em pê çêbibîn ne ev ro ne li dahatîş çi cara li bîr bikeyn. Û ev ro ew roj e ku bi dengê xwe hink sizaya wan kesa bidene ve yê ku di beşdar di wê xiyanetê de û rêgirî kirê bo hindê encamê di referandomê bêne dest. Ev ro daxwaza me li hingo hemiya ew e hink wefadar bin beramberî ew peyama ku miletê me day, beramberî ew xwîna ku pêşmergê di me rêtî. Hevalê têja. Hink bînin hewleka zor ya hey bo hindê ev ro wekî bernamê dahatiyê wan ku tu mihewile dikir referandûm nebît yanîş encamê wê nehêne dest, ev roj bernamê wa ew e mihewile hindê bikin we nekin partî serkeftinê di bal herbijardinan a dest bînît. Ev cephe, ev çepere ev ro çeperê hingû ye. Pêşmergal Sengerê pêşê beramberî dijmina girt. Ev ro lazime hing beramberî va heme nehezêt partî hing dengê xwe biden û hing bersiva wa bidene ve û hing tiştekê we bikin ku serê partî çendê bilind biya bilindtir bibît. Xwişk û birayê têja. Ev hilbijardine bû me tehedda ye. Çunkî zor kesa divêt ku mafê miletê me nehêne dest. We me ji divêt her rêkeka bît berdewam bîn bo bi dest înana mafê neteweyî û nîştimaniyê miletê xwe. Evro va hilbijardinane de em dê hindek nwênera hilbijêrîn bo hindê biçine Bexda û li wêrê li ser binemayê destûriyê Iraqê parêzvaniyê li mafê neteweyî û nîştimaniyê tungû bikin. Evro her rêkeka diya bît, li her cihekê dî bît, em dê berdewam bîn li parêzgarîkirin li mafê xwe yê neteweyî û nîştimanî. Piştîvaniya ango, piştîvaniya Xwedê û piştîvaniya cenabê Serok e. Em dê nîşe heme neheza deyn ku partî êkem e û dê her êkem mînît. Hevalê têja, em xudanê mêjûyeka pirserwerî ne. Em xudanê şehîday ne. Em xudanê enfalay ne. Çi bostek li xaka Kurdistanê niye ku xwîna şehîdê Tungû tê de nehat bîte rêtin. Û evro ew kesê dijayetiya partî dikin çunkî dizanin tenha hizb ku ya misir e ya berdewam e li ser bergirîkirinê li mafê neteweyî û nîştîmanî partî ye. Çend ew mihawelê bikin partî bişkênin hind Umêda me bi Xwedê û bi dengê Tungûa qaîm e ku partî dê roj bi roj serkeftîtir bîtin û li va hilbijardinan ji dê nîşe hemiya deyn ku partî dê heya serkeftî bît. Partî Partî ev rûbtinê niye bûye amancê nehezêt Kurdistanê. Bes zêdetir 100 sal e em berdewam vê xebatê de. Piştî hingî şorişa Eylûlê û şorişa Gulanê û bi destînana federaliyetê, dirustkirina perleman û hikûmeta Herêma Kurdistanê û bergirîkirin li kiyanê Kurdistanê û duwacar têkşikandina DAIŞ bi xwîna şehîdê Tungo û axir carîş li Pirdê, li Mexmûr, li Tilisqof, li Sihêla hemû şahidê tundê ne ku rolê partî, xwişk û birayê Tungo, pêşmergê qehreman li çeperê bergiriyê çi qehremanî kir û çawa bergirî li bi kiyanê kir û heta partî mabît kiyanê Kurdistanê dê mînît û dê berdewam bît. Xwişk û birayê têja. Partiya berdewam bîya di xebata xwe de, xweşî û nexweşiya di gehengu de bî. Çi cara em berpirsyaretiyê nerevîne. Wextê xweşiyêş em ê di gehengu de bî, wextê nexweşiyêş çi cara me êk û du nehêlaye. Pişta me bi êk û duya germ e. Serê me bi êk û duyê bilind e. Bes ev ê bizanin. Wextê ku dijmin mihawelê diketin partî bişkênît, diyar e, diyar e heme hedefê we ew e xewnê neheza bêne dî. Xewnê neheza ew bin bo hindê vê kiyanê nehêlin. Xewnê neheza ew in bo hindê partî zeîf bibît. Evro heger xelkê dî he êkî êk hebît, me hingêt hey, me xwedêyê hey, me miletê xwe yê hey, me cemawerê qehremanê partiyê hey ku dê berdewam bergiriye li partî kir. Û eger li ber partî neba, eger li ber partî neba, Ew kesêt, ew kesêt evro bi zimanê kurdî rixna li desthelatê digirin yan zimandirêjiya dikin, tomet û buxtana bo partî dirust dikin. Ez zor bi aşkirayî dibêjim, eger partî neba heman kes diviya evro bi zimanê erebî stran û hozan bo dagîrkerêt Kurdistanê gotbana. Hevalê têja. Dîrok nahête gorîn. Rastî nahêne veşarin û xiyaneta kesiş nahête li bîr kirin. Ew kesê evro pê çênebin behsî destkeftê dixwe bikin çunkî çi destkeft nîne. Dê wehda dene hingo dil dahatî vê bi hingo keyn. Çunkî şanazî nîye hîç beşekê li mêjûa xwe ku bên evro bêjine hingo ev destkefte me yê bi hingo hebî. Bes Partî Demokratî Kurdistan li roja destpêkirina şorişa xwe heta evro ya pir el destkeft û pir el qurbanîdanê û Pir el xwîna şehîdêt me ku ev welateyê pê hatiye avdan. Em partî helgirê alayê mafê çarenûs e. Partî helgirê serbixweyiya Kurdistanê ye. Û ew kesêt dijayetiya serbixwebîna Kurdistanê dikin du new in, yan hakimekê sitemkar û dagîrker e, yanî ji xelkek e ku yek qebûl diket zelîlî bijît û serşoriyê qebûl ket. Em li wan nîne, partî li wan niye, partî jiyana serbilindiyê û rizgariya Kurdistanê li nik mebest e. Xelkekê hey bêrêziyê beramberî pêşmerga diket. Lêre batê hingo hemiya dê bêjîne wa pêşmerge, pêşmerge qehreman in. Pêşmerge helgirêd mafê çarenûs in. Pêşmerge parêzgarêd Kurdistanê ne. Pêşmerge enfalçî nîne. Pêşmerge enfalçî bezîn in. Pêşmerge dujmin bezîn in. Pêşmerge xwefiroş bezîn in. Serê me bi pêşmergêd me yê bilind e. Serê me bi xebata me yê bilind e. Serê me bi xwîna şehîdêd me ye bilind e. Û lêre em heme bejna xwe bo şehîdêd xwe diçemînîn û bo kes û karêd pêşmergêd xwe diçemînîn. Bo hindê wefadariya xwe nîşa şehîdêd xwe biden, nîşa pêşmergêd xwe biden, roja 12 heyvê her nese sindoqêd dengdanê û bi dengêd xwe helbijardina kandîdêd xwe bersiva wan hezab deneve yêd ku bêrêziyê beramberî pêşmerge û destkeft û kerameta vi miletey dikin. Xwişk û birayê têja. Xwişk û birayê têja. Li bîstê heyva pênc, bîstê heyva pênc, 11 rojê dî, temenê pêşmergayetiya cenabê serokê me dê bîte 56 sal. Eve eve 56 sal e cenabê serokê me pêşmerge ye. 56 sal e serokê me bergiriye li mafên neteweyî û nîştimaniyet me diket. 56 sal e pêşmergêt me çeperê di bergiriyê de dige pêşmergeyî de dijît. Ew kesê evro daxwaza dengê tingo diket. Ew kesê evro daxwaza piştgîriya hingo diket, bila ewî ji 56 roja, bes 56 roja biçine çeperê pêşmergeyê. Ew kesê, ew layen û ew kesê germ û sariya zehmeta pêşmerga nedîtbît. Agir û asin nedîtbin. Xweşî û nexweşiya dadgehingo nebît. Evro, evron heq niye daxwaza dengê tingo biket û şayanê dengê tingo niye. Xwişk û birayê têja. Zor kesêt hey wextê xweşiyê, wextê destkefta yê diyar û dê hên dê we'da den, dê axifnêt xweş kin. Bes wextê tengaviyê, wextê şer tête ser Kurdistanê, wextê dijmin pelemarê Kurdistanê didet, me nedîtin, li kêrê bûn, bo wê rojê netatin bibêjine hengo em ê dige hengo de. Ew ê xweşî û nexweşiya dige hingu da nebît. Evro tiviya hing biryarê biden. Dengêt hingu tiviya biryarê biden. Dengêt hingu tiviya biryarê li ser mêjûya va kesane hemiya bidene ve. Dengêt hingu tiviya dengê wa kesa bîtin yê ku hingu bawerî pê. Dengê xwe bidene wa kandîda yê perwerdê vê rêbazê, yê perwerdê rêbaza Barzanî, yê perwerdê rêbaza Parta Demokrata Kurdistanê. Dengê xwe bidene xwişk û birayê Tingo li lîsta 184 ya Partiya Demokrata Kurdistanê. Bi xatira hevalê têja, hevalê têja, bi xatira êkrêziya neteweyî û nîştîmanî zor cara partiya xwe kiriye qurbanî. Çunkî amanca partî xizmetkirine bi Kurdistanê û bi xelkê Kurdistanê. Bes diyar bî zor xelkê hey yek wefa nebî beramberî ew heme zehmet û qurbaniyêt partî. Behindê li behindê li ev rûwê ve navê hingo hemiya partî careka dî nabîtin bibît ev qurbanî hîç lehenekê dî ku wefa bû partî nebîye. Û derkeft destkeftên partî bo xelkê partî ne. Destkeftên partî bo xelkê Kurdistanê ne. Ew xelkê wefadar, ew xelkê wefadar dige partiyê rêz û îhtiram me ew bo hey. Ew kesê çeperê di bergiriyê de dige me rawestay, xwişk û birayê me ne û me rêz û îhtirama bo hey. Ew kesê beramberî xiyanetê rawestayî û nefret li xiyanetê kirî, xwişk û birayê me ne û me îhtirama bo hey û hemû gavê heta em heyne em dê pêk ve bîn û dê pêk ve parêzgarî li vi kiyaneyê keyin, dê pêk ve parêzgarî li va destkeftane keyin. Hevalê têja, zor cara post û pileyê tebî heqê partî biya partî werbigrît. Partî wernegirtîne bo hinde yekrêziyeka nîştîmanî çêbibît. Rast e. Bes heqîqetek bo me derkeft bi muddetê çûyî de ew cihê ew cihê partî lê nebît Kurdistan ya bê xudan e. Evro evro bi dengê Hingo, piştîvaniya Hingo, piştîvaniya Xwedê em lazim e sinûrekê bi wa bazergana dabinên yê bazerganiyê bi mafê çarenûsê miletê me dikin. Ew bazerganê siyasî yê ku bi xatira îmtiyazat û destkeftê xwe yê şexsî û hizbî Kurdistanê li bîr dikin, mafê çarenûs li bîr dikin, serbixweya Kurdistanê li bîr dikin, ev ro tiviya hing bi dengê xwe sinûrekî bi wa danê. Zor va bazerganane mihawila hindê kir mîzaniya herêmê bibirin. Hewlê hindê da Kurdistan bibîte du îdareyî. Heme hewl dan bo hindê pêşmerge nemînît. Ya pê çêbî kir bo hindê di rêka Bexda re fişarê bixne ser Herêma Kurdistanê bo hindê ezmûna desthilata Kurdistanê tîşî şikestê bibît. Bes xoragiriya hingo, tehemula hingo, qehremaniya hingo, piştgîriya Xwedê û piştgîriya pêşmerga li çeperê bergiriyê heme plan û heme ev bernameyê ku neheza bo Kurdistanê danay hatine têkşikandin û Xwedê fersetê bide piştîvaniya hingo heta em hebîn we nakeyn hîç plana nehezekê bo têkdana kiyanê Kurdistanê serkevî. Hevalê têja, xwişk û birayê têja, xelkê Kurdistanê xawenê exlaqekê berz e. Bes zor hewl hatine dan bo hindê ew qiyemê nav Kurdistanê de bêne linavbirin, têkşikandin. Partî serwer bît, ew qiyem û exlaqê di kurdayetiyê dê vegerên we rêkê nadeyn hîç kesek, hîç layenek, rojekê roja ew qiyem û exlaqê berzê kurdayetiyê li nav Kurdistanê têk bidet. Partî desthelat bît, partî desthelat bît dê aramî hebît. Partî desthelat bît dê avedanî hebît. Partî desthelat bît dê Kurdistan hebît. Hevalê têja, eger hêvkenê evro Kurdistanê em nabêjin kêm û kesrî nîne, kem û kurtî nîne. Bes qiyasa wezê xwe bikin. Hêvkene bajêrê diyêt Iraqê, hêvkene hemû bajêr û parêzgahê diyêt Iraqê û hêvkene Kurdistanê. Aya ew kesêt daxwazê dikin Kurdistan serê xwe biçemînît, bo hindê e Kurdistan wekî wa lê bêt, yanîş hing dê piştgîriya wa kesa kin yê ku daxwaza serbilindî û serkeftina Kurdistanê diket û dilniya bin ew çeperê ku partî li pişt çeperê ser êxistina Kurdistanê ye ya kerameta Kurdistanê ye. Hevalê hêja, daxwaza me li hingo ew e roja dengdanê hingo ev tişte li bîr bin. Ev dengdane bes dengdanek niye, dengdaneke çarenivîsa hingo dê diyar ket. Lazim e hingo li ber çav bît. Hingo li ber çav bît ka kê piştgîrî li hingo kiriye, kê piştîvanî hingo bûye, kî di sengerê di bergiriyê de bûye, kê xwîn rêtiye, kê zehmet kêşaye, kê ev kiyane parastiye û kê siyaseta dîplomasiya Kurdistanê geyandiye vi astey dinyayê de ku evro Kurdistan cihê rêz û pêzanî niye li li heme dinyayê û saha nêvdewletî. Hevalê têja. Hevalê têja. Hîç beşekê dî Iraqê evro li Kurdistanê pêşkeftîtir niye. Li behendê bila kes me nexapînît. Em her tiştekê me hey dê mihawilêkê nev destkeftêt me hey biparêzîn. Em rêkê nadeyn, rêkê nadeyn Kurdistan bibîte qurbanî çi lehenekê. Rêkê nadeyn Kurdistan bibîte qurbanî çi kesekê. Kurdistan bû me dayik e, bû me şeref e, bû me keramet e. Weya me pê çêdibît bo parastina Kurdistanê xwîna xweş li ser dabinên dê berdewam bîn. Hevalê têja. Xwişk û birayê têja. Xwişk û birayê têja. Destûrê Iraqê Destûrê Iraqê destûreke ege hat ba cîbecîkirin, renge zor li mafêt me yê neteweyî û nîştîmanî tê de hat bana desteberkirin. Bes cihê daxê ye, cihê esefê ye ku zor maddê destûrî yê ku mafê hingû ye, mafê xelkê Kurdistanê ne hatine pêşêlkirin, cîbecî nekirin. Evro, evro wacibê erkê va hevalêt me ye, kandîdêt me ye wextê çine Bexda çend tiştê tey lazim e da ku kêl ser bikin, lazim e îsrarê lê bikin bo cêbecêkirina van e. Êkil wa madde 140 e. Madde ew beşê Kurdistanê ye ku ev rû dagîrkirî ne, pê xemetî ew xiyaneta 16 Oktoberê hatiye kirin. Bes em trêka destûrê re, trêka hevalê xwe de, wextê çine Bexda, tiviya heme ew beşê Kurdistanê vê gavê li Kurdistanê hatiye dabirîn, careka dî vegerên nefse Kurdistanê, li Şingarê bigire heta Xaneqîn, Careka dî bi dengê hingo lazim e vegere nefse Kurdistanê. Madde 140 Madde 140 yê diyar kirî ka çawa lazim e teamul dige van navçê dabirî bête kirin. Hikûmeta Iraqê sala 2007 lazim e cîbecî kiriba. Cîbecî nekir, ne li bi hindê çunkî pê netwesta. Cîbecê nekir çunkî nediviya cîbecê biket. Bes bila bizanin heta êk li me maye, rojekê roja em waz li bosteka axa Kurdistanê nayênîn. Hevalê hevalê qedirgiran. Madekê diyê destûriyê hey. Behsê hindê diket ka çawa qerebûya xelkê Kurdistanê bête kirin ku biye qurbaniyê rijêma roxaya Saddamê ya pêşî. Ne bi tenê qerebûya miletê me nehate kirin, heqê miletê me jî nehate dan. 4500 gundê me wêran in. 182 hezar enfal me yê tey. Kîmyabaran se miletê me da hat. Ka ew heqê destûriyê miletê Kurd destûrê Iraqê da Iraq bû cîbecî naket. Ev e pisyareke lazim e ev xwişk û biraya wextê çine Bexda batî hingû rûberûyê desthilatê di Bexda bikeneve. Madde 132 destûriyê Iraqê de dibêjît her ziyan lêkeftiyekê her ziyan lêkeftiyekê ew zulm û teedda ku wextê xwe lê hatiye kirin lazim e bête qerebûkirin. Ziyanê maddî û menewî li dû hesabatê ku xelkê şareza kirî li sala 63 heta sala 2003 ziyanê ku geştiya xelkê Kurdistanê 384 milyar dolar bîne. Evro ev xwişk û birayê me lazim e biçin berefrûyê wa desthilata bineve. Bêjne wa em tenê bû wacibe hing pêçê nabin bibêjne me hing cuda nabin. Eger hing û em tivên lazim e heme erk û mafê me bêne cîbecîkirin. Lazim e qerebûya heme xelkê me bê tevkirin. Lazim e xwîna enfal û şehîdê me neyê telbîrkirin. Lazim e ew kîmyabarana hatiye kirin evro hakimê Bexda warisê desthilatê ye. Her kesekê li Bexda bîte hakim warisê desthilatê ye. Bû wextê çûn Kuwêt dagîr kir li jêr benda bendeka nêvdewletî qerebûya Kuwêtê tê tevkirin. Parê ku li qerebûya Kuwêtê den zor li wê ew parê xelkê Kurdistanê ye çend qerebûya welatekê dî den. Heqê wan e. Mesele ew niye. Bes heqê miletê me şe qerebûya wa bê tevkirin. Desthilata Bexda tiviya bizanê çiyê dî em xwe kir nakeyn, em xwe bêdeng nakeyn li ser hemû mafê xwe yê destûrî we lazim e her tiştekê mafê me yê destûrî bîtin bo me bête cîbecîkirin nexwe paşî lazim e kes çi gazindal me neket çunkî em qebûl nakeyn bibîne paşkûyet hîç kesekê an dê yeksan bîn an ji dê serbixwe bîn. Xwişk û birayê têja. Xwişk û birayê têja. Bangeşa helbijartinê, helmeta helbijardinê dê berev dûmayê çît. Rast e hindek tişt rastî ne. Lazim e bêne gotin, bo hindê berçav ronî hebît. Bo hindê hing bizanin wextê hing dengê xwe didene kê dê emanetê bi kê kin. Bo hindê hing bizanin wextê tengaviyê kî dê bergiriyê li hingo ket. Bo hindê bizanin ew kî ne yê ku cê sîqa hingo, cê mitmana hingo biçine Bexda bergiriyê li heq û mafê tingo bikin. Ev rastiye lazim e bêne gotin, bo hindê berçavronî hebît û hing biryar derin. Hakimêt eslî di Kurdistanê de hing in. Dengê hingû ye dê dahatiyê Kurdistanê destnîşan ket. Li be wê çendê her tişteke em bêjîn bo berjewendiya hingû ye. Bo hindê hing bizanin hing dê dengê xwe dene kê. Û Xwedê şahid e û hingî şahid in. Hemû mebesta serokê me, mebesta partiya me xizmetkirina hingû bûye. Hel helber wê hindêş wextê diçine Bexda cara dêş me wa got nokeş em daxwazê dikeyn. Heme layenêt siyasiyêt Kurdistanî eger rastgû ne, eger rast bêjin bo xizmeta hingû ne, lazim e heme destê xwe bidene ev êk û bên dige partî dakokiyê li mafêt neteweyî û nîştîmaniyêt Kurdistanê bikin, êk rêz bin, êk deng bin, bo hindê em pê çêbîn her mafekê hingû divêtin û lazim e bo hingû bîtin, bo hingû vegerêt. Lazim e heme bi êk deng em biçine Bexda û hêvîdar im heme bêne pêş, heme destê xwe bidene destê êk û heme ji parêzgariyê li kiyanê Kurdistanê bikin û mafê neteweyî û nîştimaniyê me bikin. Xwişk û birayê têja, axir axiftin, axir axiftin, min hez kir vê bibêjim. Çeperê bergiriyê, çeperê parastina kiyanê Kurdistanê, çeperê îrada miletê Kurd çeperek e û beramberî wê çeperekî diyê hey yê hindê hebû hindê Kurdistan teslîm bibît yan tenazulat bêne kirin. Em wekî Partî Demokratî Kurdistan, wekî xizmetkarê Tingo, em ê çeperê bergirîkirinê de, çeperê îrada miletê Kurdistanê de, çeperê serbilindiya Kurdistanê de. Hevalê têja û xweştivî, ez şêdî wextê hingo nagirim, bes careka dî ji daxwazê lingo dikem, hing heme Dengê xwe bidene lîsta 184, lîsta Partiya Demokrata Kurdistanê. Heng bixêr bên ser ser û serçavêt min, hemit serkeftî bin, serbilind bin, serfêraz bin.